Lalûteyê kaniyan. Ku siya min çawa kûçikê min e û biya min dike, wek tepsiya reşê ku çavê min li ser digere aram û bêşik e, min jî dixwest biya te bikim û zêdetir. Nexeme ji kîsê kêm e, zatî binê xwe diriyaye kîsê ku felekê ez xistimê me. Dimînim di xela xwe de li kêleka sifra sewta te. Rojiyek ji sewtê ji rojek havînê xwedayî vedibe û tê. Bi her du guhên xwe yê kuşbûyî, bi zimanekî ku êdî hiş bûyî, mîna xelî kesan rêş bûyî, ez jî li ber we lo dixoriman, nizanim bê ka hatime ango ev can her car bi nû ve tê. Porê min dirêj bûye lê Xwedê zane meqesa felekê ne tal e. Ku kî min dihûniyê dibêjiye lo dîno ma ev çi hal e. Ma mircikê diya te bi roda çûne. Qey bi ava behrê de rijîne. Ma tu nabihîzî li mezeta sewtan dîsa gujîne. Bes bêje hêy bûdilê bûdila guhên mi bi rûjîne. Pêşa wan Tije kevire li heriya hewşê hîç nanirine. Kes nizaniye ku sewta dilê min tenê rijîne. Ez Siûdê, Siûd filan kesê dicûne. Qirdê me bilîze çi ye? Dora govendê were min çi ye? Ku ez herim pêş ma xelkê newê ku Ka destmala vî li ku ye? Bo Xwedê, ma ev dînê herî xur jî kî ye? Seba ku tu jî nas bikî dibêjim, dîlbazekî destqop pir dişibe min. Lê ne xem e kêmbûna min ê ku ji Xwedê mayî, ne xem e pira çavê min ê ku hilweşî û tim payî, her kes li xwediyê xwe ter e. Tişta temam tenê li vê dinyayê kevirê ser serê mezeran e. Temsîl e, ew her du kevirê ku te li hewşa me dane ser hev pir dişibin min. Temsîl e ku ez benek bama bi qedera te va ez ê biqurifiyama sewa tu hur bî. Dûrî sûngiya wî benê emirxar her pir bî. Dayikek ba ma ez her bikeniyama sewa tu di nav van kilê belavok da her gur bî. Deşamê tu li gulekê herî şitil bidî bişkivî kêm nebe tu cara ji koka te axo herî. Dema ku tu kenî ji fediyan sor bî. Dengê tîqîna kenê te bigihişta gî derî. Û ku ez bavek ba ma jî min ê xwe bikuşta Sewa tu di malan de ne pîr, li nav serê çiyan dûrî xadiyan bê tirs, mezin û gir bî. Hemû remteleyê ku di kuriklix de asê mane û niha berfa spî di nav serê wan e, pir dişibin min. Ku ez nexwazim jî kiryarê min her mirazê te ye, bihesibîne ku berfek, pûgek mihtacê çiyayê we ye. Di nava çol û malê de mame ez, ji rêka ku tê mala we pêhtir tu rêk ber vî welatê min narin. Aqlê min î cirre û dilê min î gêlanî hevdî xar in. Wek du jiniyên bê xwê me li ser rêka vegerê dikarim berginda tûrikekî şor bidim keriyek pez. Dinya tişta berçav e lê çima tê de mala min e ya ku her tim ne zahir, dûr û berz. Serma rindiyê melekê xewreviya ye. Xwedê rastiya min jî wek rastiya çûg û stêrka bi deyn daye. Em pêşiyê xelî bûn, caddeyê dilê me nişkeve xalî bûn. Û li ser kursîkên hevala ya ku rûniştiye niha tenê pêlek ba ye. Hestî dimire, goşt dimire. Dinya zozanek ji posta ye. Di dev ta û derziyê da ye. Roja li hev siva werin, tê bibînî ku ev baxê qiros baxekî tip û tazî û baş ala ye. Hemû axên îcarkirî û li ser vê axê çermên tomarkirî pir dişibin min. Xewn qurmiçekî dera hanê me. Xewn xwe temam nake li bin roja ronik. Dest bavê ji kî derê diqetiye tûrikê wê yî tenik. Min çirayek vemirî dibê ji 366ê geş. Devberdan ne hêsan e li dinya ronik bi heş. Kezeba min erbana min e, ez qaçaxekî pêxasê 14 Nîsanê me. Min divê rojek bê çira, bê şewq û qîr û reş. Çavê xwe digirim, guhê min bi bîr tînin, guhên xwe digirim destê min, ez herî zêde biranînê destê xwe hiltînim. Du destên cixarekêş li kêleka çemê Dîcle bi dîkekî avî re di nav qûmê de paldayî pir dişibin min. Du car in dixwaze min bikuje xewna min, lê şe nake. Dibêje qewlê mêra sê car e. Mîna wî dêvî sêseriyê quncikê binê bîrê li hev der naxim wan çaxan. Ma kî diwêre bênke gulê mezeran bi têrî û bi rehetî vegere ber beroşkê ê li pêş sewkiya ber dêrî. Xewn bê aqil in, bê deng in, şorê miriyan in, bê reng in. Aqlekî kêmî ku diya wî sewtek kêm e, pir dişibe min. Du car in, ev du car niha li kola cara siya siyar in. Zanim ku îsal pê de her sê jî heval in. Di binê her du nigê min de kendalekî bi dol û neval in. Bi dest min ve tên, kevirê her siya jî ji axek nikarin. Ketin ha ketine li ba bîra ba lê û wekî din tiştek nayê bîra min, ez qurbanê dayê lê. Ma ku were çi ye? Bilûra min ê bê kun li min vedigeriniye solixa min. Ne dihol ya me ye ne dawet, govendê çira ji xwe re bikin hêcet. Ne çûgiyê me ye ne ezman, firînê çira ji xwe re bikin îman. Derewek, çîtirê ew karwanê ku li ber bîran re derbas dibin, lê ji xewnan xastir in. Umîdiya Xwedê navê dareka hewşa me ye. Ma ne îcarê rastî. Carna ji dijminan diêşe dil, carna ji ber şîrindostî. Mim bi çavê xwe dîtin hestiyê Yûsif di binê bîrê de bi nav axa wê nikara zer û spî ketî. Zelîxa. Me zêde kir li çîrokê. Ji bo ketin bigihêje xêrê. Bîrvano, Mesîhê dilopo şetano, dijminê latê bin kevirano, bes bigihêjîne axê devê tevir û bêrê. Sive hatime ji çîroka Yûsif. Delîla bo xwediyê her du guliyê min jî li wê kozika ku min welat li guran qorî dikir. Derevek, tirtirêyek ku di rastiyê de fetisiye, Avek miriyê ku tîbûn di nav de melisiye pir dişibe min. Bi serekî zelût mirov nikariye berxwe bide. Por hût e. Hema bira Xwedê meriya neke şût, bira bike destqop û kût e. Cinên porhez li serê min ê şêlim dinirin û şînê digirin bi qûnek pas û bi lût e. Êdî ne ew porê min, Ne jî ez tişta tê bîra min şe nakin. Dil û aqil tişta dicûn tu cara tû nakin. Goştê min bi xwe ye goştê nav diranê min û hebe tine be her têlê serê te ne têlê nav devê şeyê min. Hemû şeyên bê por û paqij pir dişibin min. Lê çeplê bayê ku tu behs dikî nîne, rengê wî çi ye neayane. Heger kesk be daristan e, sor be qabristan û kişîn be jî ezman e. Ew her sê li dinya me ya ronik wek sê xwişk û bira ne. Di nav pêlên zemên de wek sê rêz dira ne. Her sê rêz digerin li ser dilê me bi geza ne. Bi geza tê, bi geza diçe evdê Xwedê ne ku nezane, çiya dûr in û li bajaran jî zanyarî erzan e. Li wa bajara golikekî ku bi qoça êrîşî wesayîtan dike pir dişibe min. Ez ê çavên xwe lê neşkînim ger bizanibim agirekî bi tîn e. Birîndarekî li piştê kim ger bizanibim firîn mehînek gewr û dîn e. Li nav serê çiyayê Bêlê agirekî pêxim sewa hizûr li ser kolê Xoce Xizirê derengmayê ji me re jî bîne. Vê qedera lezok, vê ronahiya gezok, vî dilê lerzok hinekî aşk e û bisekinîne. Çi tişta herimî û nesekinî heye, beredayî û salme ye, pir dişibe me. Bêje mîna guşiyek tiriyê Umeriya ye devê ji li şitla wê daxim. Bikime mihûj sewa zivistanî li ser dilê xwe raxim. Hinarek elûtê gir û çîl çîl ye, mize ye, li gorî dilê her kesî ye. Ez û zarokekî bêkes wê bixwin. Mîna çemekî bê bore zarokê bêkes li kola min em xwe lêxin. Lê firîn ne dişibe siyê ku xwe dirêj kim li ser ne jî dişibe tuyê bi xeweke sivik hewîniya xwe bînim li ber. Dema diwên fir tenê çay tê bîra min. Şalûrê bênçikî zû va qirar daye, benê xwe bi nav mêwa hewşê ve berdaye. Xuyaya bê hewş firîn ne hêja ye, ku ax nebe çi hewceyî te ja ye. Dara dilê xelkê şîn ya min talanek ji dirî û heja ye. Hezaran car kun dibe siya ku em palê didinê, ma ne çay bi eniya xwedayî xweş e. Çerçiyolo, qereçiyolo, şîrînfiroşolo, camê bigênim didî. Ez im ew feqîrzadeyê ku wek guniyekî li girê mîra bi sarinca 20 heftan ve bi çar destî pihêt xwe girtî wek dirişkekî li devê wê qetî şidî. Ji şûna miriyê xwe jî vedixwim hêdî hêdî. Bila hema ji bo min jî bêjin cûgê ku firîn nayê bîrê, cûgê çaycî. Şalûrê nik bi ben ne ew neyê kedî, heta niha stêrk venemirandin û bi şev tu cara ranemedî. Milkê wî cameke zirav e, mala wî li deşteke zuha û kêmav e, nav serê wî şîngîna bardaxan e. Sewa wê tenê kevçî tê bîrê. Bira hema ji min re jî bêjin masiyê ku tor tu cara nayê bîrê, ew e marmasiyê binê bîrê. Nava serê goçerî geh bardax e geh tije por e. Xuya ye nanê wî şor îşev jî dîsa mêvanê wî pispor e. Li ber dilê wî qala dinê mîna qala por e. Dirawire qewzek çiçekmastik li ber xaniyê bê dîwar, dinya li ser lûla sînga wî wekî du guliyên bi gor e. Mîna dergûşekê ku pîrek Serhediyê desîvinî bavê xwe li du taxê binax kirî bi ser da dilore. Û dil hê ji berê de wî gundê nav serê min ji por û stêrkan û li çiyan naqore. Ji kalê xwe de hibûme devberdana ji cinetê. Sêvekê bidin min binirin Çawa jê dikim serî li wefayê wek mirîşkekê. Dakfat jî ne li vir e qene bêje bêlo me lawkê min bêlo me, ma ku masî bilîzê çi ye, torê Xwedê tev sekinîne, tora masî tê da pir dişibe me. Dilê xwe ji stêrkan qorî nakim. Ez û ew ê ku naxwin lê bi pariyê xwe avê li goşt zuha dikin ne birakin. Carna tiştek difîre ji qapaxa dil, dibêjim qey ketim. Ma ez ê çi til xwe ji tabûta xwe rakim? Ax ev çi kendalekî hûr e. Ma ev e firîn, hele aş bin, xwişkno, birano, hevalno, dilopa nekin. Dixwazim hinekî din jî xwe li bakim. Ka kî bû? Ma ez bûm ew ê ku digot dinya kûr e. Niha Bi vê kortika soqiyê spî ez ê çi til dilê xwe şakim? Ma dinya kor be çi ye? Însan mîna xwe ye. Ne kurt dibe ne dirêj. Boça kerê reş û soqiyekî spî pir dişibe me. Dinya tişta rawiriye, ne li pêş e. Dinya tişta paşiyê ye. Ez ji ber dinyayê paşê pê dihesim. Ew her du kevirên ku te li hewşa men dane ser hev, werbîn şeva din. Xusetê bayê ye, her tiştî dide erdê. Ketina wan ma di bîra min de. Dinya bîranîn e. Ew biranîn li dûr hanîne, hemû biranîn derengmayî ne û hemû derengmayî li ber diranê birreka bayê ne. Gurê nava şevê ye dil. Çawa ku ro veldiqite aliyê din tim diore. Şeva nav dil e gur. Çawa ro lê derdikeve çavê xwe germ dike wek kalekî ku jiyan bervê selayê bir. Ne kurikekî bişkuvî ye, çirî ye, gayekî qor e, li cot osan bîye. Heta çavan bi axek, tozek bê biranîn tijî ye. Aqlê wî ne şêrîn e êdî. Rihê wî gêjî ye. Ew jî wek her kesê li gidera, li pirêze û li bêndera, li ser û dor û bin bera berî bimre ji hal ket. Di erdê re dikirkiriye. Ma ku dil lê de çi ye? Heta ku çerx çerx nebe pê nakevin ne agir û ne jî heste. Nizanim ew ê ku çerxa vî agirî gur û sekinî digerîne kîjan dest e? Qereza wî û me ji ber çi mebest e? Destê kê ye, hestê kê ye, agirê kê ye û mebesta kê ye nizanim lê hemû cixareyên ku zû xilas dibin pir dişibin me. Min carê bi bîr anî û carê girê da anî ronahî. Lê tenê sî zêde bû. Hê jî gotinê te diparêjin di nav zikê wê siyê de. Kaş dikim li ser wê çarşefa reş û spî wek darek şînê bi ser xwe de ketî. Gulî xwij dibin tên lê riç nayên. Ew riçê ku di nav dilê bîrek şên de mîna porekî hinc bi ser rûyê avê de berjêr ketî. Wek wê ava ku ji porê hinc veciniqî û dil teqî. Wek kevirê dilê dildaran her dûr pekî. Ma ku av hebe çi ye? Xwedê tî ye. Bîrek bêdewlik û hespek tî li ser pir dişibe me. Ji malbatek xulqteng im. Ne bi bîra me tê ne jî hewîniya me. Mala dewliqetî rabû bi çolê ketî. Xelk li pey kîtebek nû ye yê me li dû qewlikekî nû ketî. Li ser bîran, bi şor û çîrokê miriyan, dihol û zirna zindiyan li ba dike xwacan, ne xewa me tê ne dewlika ku bîrê ba hê li bî û ketî. Heta bi stêrkên sibehê tasa tîbûnê li kevirê dil dixin çilkek hûnik jê derneketî. Naşkê, nalive, latê bi ser devê sîngê da kilor kilor bi ser hev ketî. Paniyê me qewar girtin bi lêxistinê lê der nabe soxe ava li me sêva hatî. Dibêje, Tu ne Benî Îsraîl î, ka bêje tu bi ku ve hatî? Em in, em in ew ê ku dema hêvî lê dişkê 300 salî di şikeftên tarî de her raketî. Qelîşkê xwînê, lêvên zuha û kenê tî pir dişibe me. Em ji malbatek eynat in, berî hezar salan me sond xwar ku em bi bîr neynin carek din tu tiştî. Ku em bi bîr bînin çi ye? Dinya xwe bi xwe dixwe. Em ne wek wê ne. Em kok bîr nakin, kok. Lê bîrkirin pir dişibe me. Rih tişta pir bawer e. Dixwaze bi gotinê te jî bawer be, bi yê xwe jî. Hema bêje du helbest li hev diqelivin. Hema bêje du ewr ketin zikê hev. Hema bêje li yek ezmanî du çûk hatin rev hev. Hema bêje serê salê û binê salê diran bi diran çûne hev. Lalûteyekî berê xwe daye kaniyek cemidî ber vî sewta xwe direv. Songiya min û sondan nemaye. Xwedê kesî neşeitîne. Bi nav kilekê sor û zer nexe. 40 sal e xwe dadiweşînim, pak nabim ji dudiliya sondkuştî, ji roja ku bi dinyayê de ketim. Orta min û sozê kort e. Ew korta korta dînan e. Di wê kortikê de min ew kuşt, wê ez. Ku ez çiqas zîrek bûm di bêsoziyê de, Ew jî ew qes bû kê mêra celadê egîdan bû. Marê bêsoza çêlemar e. Yê dilsoziyê bi xwe paşayê ejdiyan e. Niha em her du jî wek kuştiyê qereçiyan e. Ma tê heyfê li kê bigirî? Du miriyê li kêlek hev dirêjkirî pir dişibin me. Bê xebera eşîra me ya heftan li zika bi bîr tînim ez. Soza nav desmala dişkînim. Naxwazim kes şiyar ke rindên belengaz, naxwazim kes bi jor keve, li ber devê şikeftê her diewtim wek kitmîr im, ez di Xwedê de miskîn im. Ma ku baz de û bimeşe çi ye? Hemû jinê pêximber a li pey xwe dinirin. Yê ku li dû xwe nirîn neçûgin niha kevir in. Banga gênim her car digihêje qûnça zikê me, em xwe ne li genimê xwe pênok, li kewê qufê diernirînin. Zer bin wek çûkzera çiye kevir, sor bin wek sersora çiye. Wek pêşek kevirî binê çema. Rengîn bin çi ye ew xîçilna? Hemû kevirên reng û reng bi hev ra xalikevirekî reş dixin. Kevirê bin wa kevira pir dişibin min. Ji wê roja ku stêr ket vir va bîr li min vegerî. Bervî wî gundî dev li çem û kendala, pîreke sedsal li piştê, li enîşka sîvnegê rûniştî, wek ku bêje rûnê me li ser birxura me de rijî dikenî. Tenûra wê ji kozan mişt e û bêhna şîr li pey nanê germ tê. Hemû zinarên Heskîfê berê xwe dane gundê Reşiyê û pê re Kanî Mezinê, Qurê, Şikefta, Mirdêsê, heta bi Meymûniya bêwefa û Dîcle dişopîne wek dayikek bextewar rû bi kentê, eşkere bû li min ev serpêhatî. Hinek bi derengî. Em di Xwedê de dereng mayîne. Xwedê zeman tenê bi ber me nexist. Ew jî zane ku siya zêde ji ronahiya zêde ye. Ev e tişta ku me şiyar dike di nav ewran de tim payîn e. Zayî dane erdê niha li benda ê nezayîn e. Ax çavê min birijin bav û dayê em bi ser xwe de dirijin ke em li ku birijin avek rijî pir dişibe me. Li hêla me ji bo biranîna çûgan nakujin. Çûgê me jî nayê li kevirê me nakeve. Ku li Hindistanê mange çi be, li welatê me jî xwelî ew e. Tenê ji ber xatirê çûga. Çima bikujim bi biranînekê wî qertelê zêrinî ku cîhan di nav nikil de li xweliya xwe digere. Latê xwe, zinarê xwe. Şikarê nav pencê xwe wendakirî û hê jî nizane bê ka disekine an tere. Her dipeke valatiyê mîna pêşek ber di nav xwe de him bi şor him jî ker e. Nekuje, berde bila bixwe çûk savara bi rîngî heta ku bi têra zikê wî de here. Ma bê genim û stêrka li dinyayê tu cara xem tere? Na, heger tu jî wek me ji mala Eynatanî, bayê te jî mîna me rastî û çep werdigere, bi kerê re kuriyê jî dikujî hêrsa te nare, tavilê here. Xaliyê ji wî çûgî veşêre ji bo tu bikujî. Heta bi wê çaxê star tune li şîrê wî çûgê wendayiyê di bin nigê çûgê zahir de paydoskirî pêva ku tu bimijî. Ger bimire çûk ez ê bi bîr bînim. Mûsa 40 salî meşî, hezarin sal e em şopa wî bi bîr tînin. Ma karê me çi ye li bîranînê pêva? Em razî ne li vî halî. Xwedê emrê me dirêj ke bes e û kêm neke bexçê mişmiş, gilyaz û sêva. Lê hê jî dijî. Vaye di nav vizîniya bê de rûniştiye bi sermestî û sergêjî. Du gulê pişta wa li hev, li ber çavê wî bûne wek du çûgê li dû hev. Ma ne, kevir jî dibêjin dinya dişibe me. Çi tiştê çûgan li kevira kêm e? Ew jî li du ezmanê cuda pişta wa li hev in, ew jî wek kevira her dilivin. Em bi ser xwe de dikevin ke em li ku bikevin, komek kevir pir dişibe me. Bi vê seknê sînga wî li banî ber vî stêrkan tere. Heta ku stêrkek li cêniyê nekeve xuya ye venagere. Xuya ye ew jî wek min dibêje, Can, berê qisawet bû kekê şerê. Bajo wî hespê spî nav agirê reş, rihê vê dinyayê tenê ger e. Ez ji Xwedê de bawermendekî didilim. Bi min tê hezar heyf. Du rêkên pişta wa li hev pir dişibin min. Nizanim ji wa rêka kîjan tê û kîjan tere, lê ez son dixwim bi wê firra ku tu lê bawerî û bextewarî, çûgekî mirî yê tune be heta ku kevir li kevir, ba ji ba, ezman ji ezman, zeman li zeman peya nebe. Ku çi çax bimire ew çûk soz be, ez ê bi bîr bînim firînê. Ez ê bi ewrê herî gir ve girêdim wê biranînê. Li kêleka werîsê hespa mirî, li dû bireka ku dar birî, li wê hewşa ku me toximê gulê ji xar ra kirî, li wî hewrazî ku sala çûyînî qertelê zer û kevoka spî bi hev ra difirî, li ba wî kêrgûyekî li qurşînê direvî. Lê ditirsim heta kevir nemirin, çûk jî nemirin. Dibêjin du çûk hene ku yek tim mirî, yek her dijî ku rê kerê. Yek dimire, yek bi bîr tîne vê girgirrê. Vaye sînga wî li çiya? Li xwe difitile bi firfirê, nahêle têra xwe bibînim vê dinya ku di xewna min de her tim emir pirrê. Wek miriyekî ku berî bimre diye ku ê bi tenê bimre, di nav tabûtê de xar bi cih kirî. Di zik demên bê serî û boçik de. Di qûşxaneyek fûriyê ku bi ser agirê xwe de dirije, li wê tenga ku av agir dimije, agir avê dikuje. Dora vê qûşxanê di ezel de ye her tim bi mij e. De were di nav vê mij û moranê de çûgan bikuje. Seydvanekî ku ji xwe heyirî, seydek ku ji berxa mirî pir dişibe min. Du çûgê paniya wa li hev jî pir dişibin min. Her du jî diwên ezman li ba min e. Her du jî xweşiktir difirin piştî ku dimirin. Her şev ciyê xwe diguherin û li hev dinirin. Ma niha divê em firra kîjan çûgê bi bîr bînin? Yê ku mirî hat û difire her mirî an yê ku sîng li bê sî û berûşkê cîhanê di nav pencan de tirrone digere? Jî hat û hê jî dijî. Li ser kola zemên pirpir e û diqîjî. Diqîjî mîna ceniyê, çavînûka ku me lê zêde kir li ser eniyê. Diqîjî bervî beroşkên sivik û gewresiyê. Ka hê ku li ba me ne guhên me, em têr bihesînin li vê zirna sewtşêrîn û rojzeriyê. Li vê dinya ku kezeb li me wek liba gênim qelişandî û kiriye du keriyê. Li ser bênderên rewisî tilmek û nîv kîlo genim pir dişibe me.